Ocağa yar Serbest ku ketim odeyê wê hore sürüştê, bê camê şevê lêbû sivik ketme taniştê. Maçek me ji lêvan bir û dest çûne du sêvan, gazin ji min têlê dikirin kêlek û piştê. Ocağa me ser daniye ber ebrûyên toz reş, parastî ji çavan bi tilsim û bi niviştê. Narinc û gul û çîçek û beybûn û binefşin, min dest bire nav sing û beran ketme bihiştê. Sond xwar ji te pêve kesî ev der nepelandî, min got ji xwe ez diçime cihên kes negihiştê. Nêçîr me li dêm û lebûçav û birwan kir, got ma nebese ka ji çiyê dakeve deştê. Min got ser û pa tevpet û lat senemît û, wek agirê zerdeştî di pûtxan û keniştê. Bawer me bi te aniye ser daniye ser pê, kî ser nedî ber pê ku ji eywanê bimeştê. Ev bûn û nebûn tev ji te ra jêder û dîdar, ev xweşî û naxweşî ji wan çavê keleştê. Jîna te ye, vîna te ye, dîna te ye cana, ji dil û canê cigerxwîn re gelek xweşî û weştê.